Elçilik di dînê İslamê de çi ye? Ji çi re tê gotinê elçilik? Û di dînê İslamê de hukmê elçilikê çi ye? Ez ê wî jî bibêjim. Sehabiyê Kiram Cübeyrê kurê Mut'am rîwayet dike. Dibêje ku Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye, Leyse minna men de'a ila asebiyetin ve leyse minna men qatele ala asebiyetin ve leyse minna men mate ala asebiyetin. Sedeqe Resulullah. Mena hedîsê ev e, Kî de'wa esebiyetê bike ew ne ji me ye. Kî li ser rêya esebiyetê şer bike ew ne ji me ye. Kî li ser esebiyetê bimre ew ne ji me ye. Selama Xwedê li we be û tev ser çawa hatin. Ser çawa ser selam. İslamê nine, belkî li ser rêya delaletê ye. Ji cemaeta sehabiya sehabîkî kîram navê wî Wasilê kurê Esqe. Dibêje min ji Pêxember aleyhî selatû weselam pirsî min got, Ya Resûlellahî mel esebiyetû? Qale en tu'îne qewmeke ala zulmî. Yanî ew sehabî dibêje min ji Pêxember pirsî min got esebiyet çi ye ya Resûlellah? Ew esebiyeta ku tu dibêjî gune ye ew esebiyet mena wî çi ye? Pêxember aleyhî selatû weselam got ku tu alîkariya qewmê xwe yê zalim bikî, qewmê te zulmê bike, tu jî alîkariya qewmê xwe bikî, ew esebiyet e, tu wî çaxê dibî irqçilik, tu wî çaxê tu dibî irqçî. Yanî bi goranê dînê Îslamê gereka meriv tu cara alîkariya zalima neke, ne bi zimanê xwe, ne bi quweta dest û piyê xwe û ne jî bi qelbê xwe, gereka meriv alîkariya zalima neke. Gerçî ew zalim bavê meriva be, yan birayê meriva be, yan qewmê meriva be. Li ser textîra ku meriv alîkariya qewmê xwe yê zalim bike, meriv alîkariya qewmê xwe yê zordest bike, wî çaxê meriv dibe irqçî. Wî çaxê meriv ji ser rêya Îslamê dûr dikeve. Meriv dikeve ser rêya delaletê û misteheqê agirê cehennemê. Xwedayê Teala di Quranê Kerîm de wiha emir dike. Wela terkenû ilellezîne zelemû fetemessekumun-nar Mena ayetî kerîme ev e, Meyldarê zaliman nebin, eger hûn meyldarê zalima bin ew agirê cehennemê we bigire. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Ez-zulmu zulumatu yewmil qiyame Yanî kî zulmê bike ew ê roja qiyametê bikeve gelekî tarîtiya û kî terefdarê zalima be ew jî wisa ye. Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîsekî qudsî de gotiye ku. Va dengê Seydayê Mele Mehyedîn e. Leenteqîmenne minezzalimi fî acilihî ve acilihî ve leenteqîmenne mimmen raa mezlûmen feqedere en yensurehu felem yensurehu. Sedeqe Resûlullahî fîmâ qal. Yanî Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje ku Xwedayê Teala gotiye, Ez son dixwim bi izzet û bi meznaya xwe, ez ê heyfa mezlûma ji zalima bistînim û ew kesê ku dikaribû alîkariya mezlûma bigire û alîkariya mezlûma nekir, ez ê heyfa mezlûma ji wê jî bistînim. An Suraqete bin Malik qale xetemena Resûlullahi sallallahu aleyhi ve selleme feqal, Xeyrukum el-mudafi'u an eşîretihi yanî Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye ku en pir qencê we ew kesa ye ku mudafea eşîra xwe dike. Yanî wexta ku zulm û heqaret li qewm û eşîra meriva bibe lazim e ku meriv ha bi destê xwe ha bi zimanê xwe mudafea qewm û eşîra xwe bike heta ku ew heta ku ew zulm ji ser wan rabe. An Enes ibn Malik radiyallahu teala anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal, Unsur ehake zalimen ew mezlumen. Sedeqe Resulullahi fîmâ kal. Yanî wexta birayê te zulm kir, qarşiyê wî derkeve, men'a wî bike. Qureyşiya çû ser Mekkê. Lewra Qureyşiya lewra Qureyşiyê Mekkê zilm û heqaret bi qebîla Xuzaiya kiribû. Du deqe sebir kin dengê Seyda xilas be ez ê biaxivim înşallah. Musulman nebibû. Wî çaxê kafir bû, lê belê di orta wan û Pêxember eleyhî selatu weselam de îtîfaq hebû. Yanî îtîfaqa ku kî li qebîla Benî Xuzaiya zulmê bikira gereka Pêxember biçiya alî wan û kî jî li Pêxember û sehabiya heqaretê bikira gereka qebîla Xuzaiya bihata alî wan. Ev îtîfaqa di nava wan de hebû. Ji bo zulma Qureyşiya ku li qebîla Xuzaiya kiribûn, Pêxember çû ser Mekkê û Mekkê fetih kir. Qebîla Xuzaa ji binê zulma Qureyşiya xelas kir. Ka elçilik di dînê Îslamê de çi ye? Silava Xwedê li ser we hemiyan be. Hûn tev bi xêr û xweşî ser sera ser çava hatin. Belku nivîs tek tek neyên xwendinê. Hêvîdar im û qisûra wî birayê xwe yê piçûk nanêrin. Piştî axaftinê ger pirsê wê hebin ez ê înşallah bersiv bidim. Di vî esnayê han de belkû ji bo gotinên birînê ez zêde behsa şexsan nekim û qisûra min nenêrin. Bi navê Xwedayê Dilovan Hemd Xweda re selat û selam li ser Resûlê wî be. Mijara me ser Seydayê Mele Mehyedînê Domê ye. Seydayê Mele Mehyedînê Domê ji gundê Anzarê Deşta Mûşê ji Anzarê ye. Lê ji ber ku li Domê îmam bû ez bawer im hema destpêka îmamiya xwe hetanî teqewit bû li Domê îmam bû. Bi navê Mele Mehyedînê Domê dihat naskirinê di rûpela xwe de min îro wêneyê weşandibû û min vîdeokî wî jî weşandibû. Ez bawer im belkî gelek ji we jî ewî nas dikin. Seydayê Mele Mehyedîn însanekî teqwa û mutewazî bû, însanekî gelek jî alim bû û terefdarê mezlûma bû, tim li hember zulmê derdiket, li hember zulma her kesî. Yanî di gunda di nava me Kurda de adet e xweyê hêz û xweyê eşîr û qebîla mezin tim li yê piçûk zulmê dikin. Yanî tê bîra min nayê bîra min wisa ye. Niha jî wisa ye, niha jî di warê siyasî de wisa ye. Ez naxwazim yanî bikevim warê siyasî û hin partiya şexsiyeta rexne bikim. Armanca ew nine ger ez belkî yek du du mînakek bidim jî armanca min tenê mînak ji mînakî belkî hûn tev ji min çêtir dizanin ji her gotin û sohbetê dersa ji derdixin lê armanca min di vir da belkî hin tiştê we ji bîr kirin yan ji dersekî ji wî mijarê bigirin eger ez bi nav bikim. Wekî dinê ez naxwazim şexsa jî bi nav bikim. Lê em bêjin di gunda de wisa bû yanî di welatê me de di gundekî de em bêjin mesela gundê me de qebîla me pir bû zora me li yekî du çar lê dixistin heqaret dikirin lê zulm dikirin. Birayê me yê mezin piştî wefata bavê min rehmetî Xwedê rehma xwe li miriyê we giş dake mezinatiya qebîla me wî dikir. Birayê me yê dina jê re gotin ya tu nayêlê em dengê xwe kin û xel li me dixe û xel çêrî me dike û xel li me zulmê dike hema tu dibî cîran in cîran in cîran in dengê xwe nekin dengê xwe nekin em nikarin bikişînin. Berê me got hera yanî em bêjin em pir in û quweta we bi hineka de diçe yanî gere meriv li cîranê xwe zulm bike mixabin em Kurd hingî li hevdû zulmê dikin loma jî Xwedayê Teala alîkariya me nake em bi tu awayê dernakevin rehetî. Oca xe jî ser da li me zulmê dike. Yanî em bi xwe bi xwe jî li xwe dikin. Xe jî li me dike. Ja Sêdayê me re Mehyedîn di gunda yekî li yekî zulm bikira qebûl nedikir. Qebûl nedikir, îtiraz dikir, diket navê, şer dikir, pev diçû, hêrs dibû. Însanekî wisa bû. Yanî însanekî mezlûm bû, terefdarê mezlûma bû. Sal 1981 bû qasî tê bîra min piştî îhtilala Kenan Evren laneta Xwedê li ser ve ezabê wî agirî wî pir be. Wî hûn dizanin ku li însana gelek zulm kir bi taybetî jî li Kurda pir zulm kir. Zîndana Diyarbekir ez bawer im di. Hifza we geleka da ya jî we geleka eger xwendî eger we ji kesê ji xwe mester sah kiriye ku çi qasa zulm hatiye kirin li wê de ez bawerim Selîm Çürükka herhalde di wê warê de pirtûkek jî nivîsandiye. Yani wê çaxê malûm çiqa rêxistinê Kurda hebûn ku bi gelemperî jî rêxistinê çep bûn, sosyalîst bûn, tev belav bûbûn, em bi sê hev mela bûn, ez teze ji esker hatim, du sal bû ji eskerî hatibûm, ji esker jî hatim em ketin îmtihanê, ez çûm Vartoyê merkezê de bûm îmam. Îja min yanî min ez ciwanî de hinek jî hatî bûm wisa bêjim. Aktîf bûm yanî min dixwest em hinek tişt bikin ji vî miletî mezlûm re, ji miletê me re li me zulm dibe, cendirmekî tê gund gundî bi xwe re mîz dikin heşa huzûra we. Yanî ew ê miletê yanî parîkê em derxin refahê, parîkî hişyar bikin, hişê wan were serê wan, em çi bikin çi nekin. Em ciwan bûm, tamam mela bûm belkî hinekî çenê min jî xurt bûn ama Ciwan bûm, tecrübê me tune bû, hewcetiya me bi sêdayê ji me mestir hebûn, bi însanên qeydê we zana, siyasetmedar, rewşenbîr, nivîskar hebû, lê dîsa jî me dixwest em hinek tişt bikin, em du heb heva çûn cem sêdayê me li Mehyê. Em çûn domê, got Nuredîn we xêr e, min got wele sêda awa, sêda sê çar roj dersa min daye. Feqîtî de çûm min cem pirtûkekî piçûk sê çar roja xwend we selam seyda nikaribû yanî tim mal da bisekiniya got her ji xwe cikî dinê bixwîne tu cem bixwînî tu bê elim dimînî. Me got wele seyda niyetek me waye em dibêjin em cemaeteka Kurdiya Îslamiya legal ava bikin. Legal, legal. Kes serçava ser ser hatin carek din bêjim. Êvar başê we teva ra. Cemaeteke İslamiya legal ama bira cemaet ji Kurda be yanî û yasayî be, legal be. Lewra Seyda jî tim berê digot, digot Tiştê îllegaliyet ji Kurdan re tişt qezenç nake. Yani tu rokî bixebitî, du ro bixebitî, sê sala bixebitî, sala çara wê dest te keripçekin, tu her ji kîsê xwe hed bayê xwe, xizmeta te jî dimînî, tu nikare tiştekî jî bikî legal. Ez bi xwe jî wisa bûm. Belkî jî ji himeta Seydayê Mele Mihyedîn û Seydayê me yên wekî Seydayê Mele Mihyedîn ku me şîret kiribûn ji wî dihat nizanim lê yanî tim min dixwest Kurd çi dixwazin, çi dikin bira bi awakî legal bikin, bi awakî yasayî bikin. Li kîjan dewletê nin, li vira ji Kurd li hev dixin. Ez li vira Almanya dijîm, yanî mehê carekî îlla Kurd li hev dixin. Em çi dibê bavê min, birê min, ya li vira Almanya 90 milyon însan heye, di nava 500 însanî de hûn digerin, digerin, digerin yek Kurdekî Hotê wî Kurdî re li hev dixin. Yani îlla dilê we dixwazin li hev xin her yekî Alman re li hev xin, Polon hene, Yugoslav hene, Tirk hene, Ereb hene, Îngilîz hene, Afrîkî hene, Asyayî hene, hene ha hene. Sed çeşît millet heye li vê dera. Hûn ê herin bigerin, bigerin, bigerin nado werin yekê yekê Kurd re li hev xin. Yani em Kurd hinekî şerûd in Ji wan re jî ez tim dibêjim, ez dibêjim min li Almanyayê îro dijîn, li Tirkiyeyê dijîn, li Erebistanê dijîn, li Amerîka dijîn, yasayê wê dewletê bidin ber çavê xwe, bi gorî wan yasa hinekî daxwaza bikin. Têr dike, têr nake. Ha têr nake. Daxwaza dilê min wisa ye, daxwaz tiştek din e, dil tiştek din e. Ema realîte Kurd li kîjan welatî dijîn, bi gorî yasayê wî welatî bi awakî legal ji xwe re bixebitin, karekî bikin, xizmetekî bikin. Hem di warê siyasî de, hem di warê ekonomî de, hem di warê însanî de, sosyal civakî de bi her awayî bi awakî yasayî bikin. Seyda jî wisa difikirî. Me got Seyda wele em tiştek wa dixwazin. Got ka hela were em herin bin destê gund. Seyda pir bi tedbîr bû. Em çûn bindestî gund, bindestî domê, bindestî domê de quleteynekî heye. Awekî pir xwe jê dertê. Em çûn ser quleteynê rûniştin ku de bêjin wî re dîje wan çi dibêjin. Me got Seyda em dibêjin Kenan Evren îhtilal kir, hereketê Kurdayê sosyal giş dest çûn. Cemaetê Îslamê Tirk û Ereb û Farisa jî hetana bi navê dîn me xapandine. Ema em dibêjin zimanê me serbest kin divê. Ya ecela ziman heye, problemê ummetê hene. Keçê me nikarin sergirtî biçin unîversîta. Efendime xwe her bêjim nizanim li Filîstîn zulm dibe li Çeçenîstanê dibe ana mesela Kurda ye. Çi wextî şerîet hat umet giştî gihîşt hevdû sînor orta giştikê rabû û çaxê Kurd jî digihîjin heqê xwe. Anha eceliyet li ser mafê Kurdan in. Yanê wextê me ev gota heyra çima hê îslamiyet natiye, hê şerîet tune, hê sînor ji navbera temamê dewletê îslamê ranebûye, hûn giş gihîştine heqê xwe, çima gere ê me bimîne, ê me bimîne hetanî şerîet bû hakim paşê. Aleyküm selam serçavim şêxim. Tev serçava hatin. Yani bo çi gere mafî me bimîne hetanî wê çaxê? Bi vî awayê me xapandin, dixwazin di nava neynikê de tirk dibêjin antîparantez. Yani ev tiştên ku cîranê me yê Müslüman ha bi navê İslamî ha bi navekî din ê zulm û heqareta li Kurda dikin, ev ya bi İslamî nene. Li ser navê İslamî jî bikin Saddam Husên Quran bilind kir paçî dikir û navê sûrekî li ser zulm û heqareta me li xwe datinî Enfalê û lê dixist Kurd dikuştin û jin û zarê Kurda êsîr digirtin bi zindî dikirin binê erdê û ayetê jî lê datanî Enfal sûreyê Enfal demekî berê wextê Müslüman û muşrika êrîş dikirin wan malê Müslümana dibirin xenîmet û jinê wan ji xwe re dikirin cariye demekî ji Müslümana re jî ew caiz bû ew ew dema bû derbas bû xasî ez dizanim mela û seydayan li vê dere em dikarin vê mijara hanê rokî zêde zêde nîqaş bikin ama tu nikarî yanî mal û milkî birayê xwe yê Müslüman bi navê enfal û xenîmetê ji xwe re bigirî jina wan ji xwe re têxê cariye DAIŞ'ê ji me wisa kir. Ew ê nikare bikin. Dîsa antîparantez tiştek bêjim. Yani ev zulm û zora li me dibe, kuştina li me Kurda dibe ji ber xatirî bîr û baweriya me nine. Yani tu Müslümanî, tu Sunnî, tu Elewî, tu Êzdiyê, tu sosyalîst, tu komünîstî nizam tu çi yî, ji bo viya zulm li me dibe ev tiştek şaş e. Ji bo viya nine. Ji ber xatirê tu Kurd î, ji bo xatirê tu xweyê vê coğrafya hanê yî, ev coğrafya hanê jî îştayê cîranê te dikişîne, petrola te ye, gaza te ye, ava te ye, çiyayê te ye, deşta te ye, her tişt te ye, kêfa wan ji wê erdê re tê, dixwazin wê erdê ji xwe re têxin destê xwe, ji bo wî jî gere tu bê kuştin, tu bê tunekirin ya tu ji wê erdê bê sirgûnkirin ku rehat rehat bikarin li ser wê erdê rûnî ji xwe re bixwin. Viya ye yanî. Tek sebeb kurdîtiyê Tek sebeb ew axa te ye. Eleqa wî dîn û mezheb û siyaset û îdeolojiya tevê hevdu tune. Bo eviya jî xebatekî kurda legal lazim in. Me Seyda ra got, Seyda jî got tiştekî baş e. Got dest pê bikin em ê ji we re alîkarî bikin. Salekî şûnda jî ji xwe Kenan Evren pê ket me sirgûn kir. Çarê Hezîrana 84 a 59 mela ji Mûş û qezayê Mûşê sirgûn bûn hê jî em neçûne welat hê jî neçûne welat. Û gelek însanê me jî were li sirgûnê mirin derbas bûn. Têmê ser Seyda Seyda ma li domê hetanî teqawid bû paşê kêfa wê ji Ewropayê re hat êxist hat Ewropayê. Seyda lêxist hat Ewropayê ez jî wê şaxê li Mersînê merkezê de îmamê mizgefta Şerefiyeyê bûm. Seyda yanî her hefte nekira jî du hefta carekî miheqeq telefonê min dikir. Lewra him him taybetî min û Seyda hebûn. Pir tiştê min ji kesî re negotî, di vira cemaetê de jî naxwazim bêjim. Hin tiştên di navbera min û wî de hebûn, hin qisedan hebûn yanî. Hin tiştên ku me ji hev re digot û me nedixwest her kes pê bihesin. Bo vî jî Seyda tim telefonê min dikir û hin tişta jî em bi hev dişêwirîn û ji min re heta wextê hatin wê der Ewropayê ji min re got heyra te wextekî digot em ê wiha wiha bikin ka tu çi sekinî tu nayê Ewropayê min got Seyda ez ana misahît nînim du sê salek şûnda dilê min jî heye înşallah ez ê werim lê çend me şûnda çend me şûnda Seyda fikra xwe guherî. Seyda di jiyana xwe de nedixwest kesî bi kar bîne, tirk divên kullanma yanî. Nedixwest ew kesî kullanmış ki, ne jî dixwest kes bi kullanmış ki. Kes wî bi kar bîne were. Seyda insanekî wisa bû. Seyda ew xweşî û. Û rindî û xeyalê dikir di mêjiyê xwe de, digot ez ê li Ewropayê van bibînim, seyda wana yek nedît. Yek hevekî ji wan li Ewropayê nedî seyda. Seyda poşman bû wê bihat. Poşman bû wê bihata lê mijara got seyda nê. Lewra bîstê sibata 1993 de Yanî naxwazim nav jî bêjim li vê dera lê xatiratê xwe de ez ê binivîsînim rojek din jî dirêj dirêj ser bêjim. Yek hat girtinê ji mehela me û der û dorê 400 însanî bir çûn nezaretê. Tiştê dizanibû got tiştê nizanibû jî xeyalî derew dikir. Mesela gotibû ku di mala min de Çiqas berpirsyarên mezin ên rêxistina hene ê her partiyê di civînê de ne, saet û duyê şevê de bû qêrînê erebaya derketin balkonê Munîherê di ser 30 erebeyê re erebe ketin sûka me, soqaxa me yanê. Derî xistin min derî vekir tena pîcame hatê te çim gotin te çima tiştek xwe nekirî min got hera min tiştek xwe kir wê gota te çi veşart. Hatin hundir gotin ka mervana li kunya mervê çi? Wisa gotibû ew yanî îtirafê wisa mezin birê wisa mezin dikir heta di carekî jî me birin çû gotin tu qise nekî yek qise dikir tu guhdarî kir me guhdarî kir ne camêrê îlanî got got hem taksiya mele heye hem jî motora wî heye û di navbera du nimêşa de sarê motora xwe bi mehele mehele digere îstîxbaratê top dike îstîxbarata dişîne Şamê bi gorî îstîxbarata wî Seyday Mele Mehyedinê Domê şêxê min. Cuma bi xêr hatî. Seyday Mele Mehyedin Domê ez behsa wî dikim. Bi gorî îstîxbarata wî raporê wî hereket kilam bi got Xwedê heza dîn îmanê merva bikin. Yani insan ew qasa jî derew dike. Wisa bû weselam kaseta Seyda li nezaretê de bi min dan godarî kirinê. Ev eynî ev kaseta hanê bû dan godarî kirinê gotin ev Mele Mehyedîn heye Mele Mehyedînê domê tu nas dikî min got berê ez nas dikim. Gotin te got ez nas nakim me ji te bawer kira min got ez nas dikim çima derewa bikim. Ne dixwazim derewa bikim û ne we bixapînim ne jî hûn me bixapînin. Yani min got ez nas nakim jî we bawer nedikir çunkî gundê me hewa ye. Hûn jî dizanê yani kî ji kê derê. Mele Mehdî nas dikim. Got çi dike çawa dike min got li vira îman bû heta teqewit bû îman bû ez dizanim piştî teqewit bû ji xwe çûyî kes maxî çûyî Ewropayê. Ez zanim Ewropayê çi dike min got ewî nizanim. Li Ewropayê çi dike? Ez nizanim lê seyda li Ewropayê ez ev wisa dizanim. Zêde tişt nepirsin dî warê da ji min. Min seyda ra got min got seyda neyê kaseta te destê wan da bû û rehmeta Xwedê li miriyê we Kurda be me Kurda giştî be ê me Kurda jî kî tê girtinê navê hezar hevî dide kî tê girtinê nav bikin nas neke li ser îfade dide kî hatibû girtin li ser îfade dabû. Kî hatibû girtin li ser Seydayê Mele Mehyedîn îfade dabû. Ser Şêx Mehmed Emînê rehmetî îfade dabû. Min Seydayê Şêx Mehmed Emîn re ji got derkev jî welatê anê. Ew jî înşala roja şehadeta wê em ê bînin ziman. Min got Seyda neyê. Seyda neyê. Got ez werim wê çi bi? Min got tişta baş a xerab. Kîjanê bêjim got her da bêjim. Min got tişta baş ew e wê 12 sal û nîv ceza bidin te. Lewra bi gorî ku ew dibêjin ku tu çiyê dervayê welat tu ketiyê rêxistineka bi gor qanûna Tirkiyeyê neyasayî û wê yanî ji bo endamîtiya rêxistinê wê 12 sal û nîv herî hindik 12 sal û nîv 15 sal 18 sal êdî çiqa bidin te herî hindik wê 12 sal û nîv ceza bidin te. Got xerab çî min got xerab jî gulekî ber te te bikuşin seyda. Lewra ew salê nodî tê bîra we geleka belkî ciwanê me re nayên bîra wan. Salê nod, 91, 92 heta 94, 95 yani kê derdixistin diçû êdî qe nedihat yani. Ew jê re digotin faalê meçhûl em bêjin faalê malûm bû jî li bira navê faalê meçhûl bi. Bi gorî wan faalê meçhûl diçû ez bawerim derdorê 17 18 hezar insan bi navê faalê meçhûl bo saet kuştinê çû bê serî bê berate çû. Û pirê wan hê jî cenazeyê wan natî dîtin, hê jî kes nizane li kê derê ye. Wisa bû, min got Seyda nê. Seyda tiştek taybetî ji min re got wê çaxê. Got wiha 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 xema te ye qey min got Seyda Vallahi wisa ye yanî Tirk dibêjin dışarıdan görüldüğü gibi değil. Tu neyê Seyda min pir israr jî kir min got nê got ka ez binêrim lê niyeta min hatine. Paşê çendekî şûna mesah kir got Seyda hatî, hatî Mûşê. Ez bawerim roja hefta bû heşta bû 26ê meha Tebaxê sala 1993 da êvarê dereng li derî dixin sê çar hal meriv li ber derî ne bi kurdî dibêjin Seyda li malê ye xanima wî divê belê li malê ye divê ka xêra xwe gazîkê bira derkev derva îşê me bi Seyda heye ku watê ser wer gotin Seyda gotu wele evana ji bo kuştina me hatine kî bin û Seyda rehmetî dertê ber derî li ber derî bi keleşkofa gule baran dikin Seyda bi şehîd dikeve. Hineka got PKK kuştî, hineka got Hizbullah kuştî, hineka got dewletê kuştî. Kê kuştî nizanim lê ji hêla hêzeka tariya qirêj va Seydayê Mela Mihyedîn însanekî bêsûc, bêxeta bû û însanekî gelekî muhterem bû lê xistin Seydayê Mela Mihyedîn kuştin. Hezar û hezar rehmet li gora wî be, li gora hemî însanên wisa bi awakî mezlûm hatine kuştin û şerbeta şehadetê xwarine ji kîjan miletî, ji kîjan irqî dibe ew dizane rehmeta Xwedê li giştî be, Xwedê Teala giştî efû bike. Seyda me got hem însanekî alim bû hem jî însanekî bi espirî bû, pir bi espirî bû. Bersivê wî pirê wan bi espirî bûn. Sohbetek wî ya pir xweş hebû. Meriv ne ji ilmê wî têr dibû ne ji sohbeta wî têr dibû. Mesela rojekî em li derê qehwa wî rûniştibûn, hecikî ji wê de hat li Mûşê. Hat ji dûr wan me nihêrî got got wele ez melekî digerim Xwedê diha mela da min got ez tiştekî ez pir mereq dikim ez ê ji we pirs kim. Hat nêzîkî me Seyda got hecê rûnê ji xwe re çaykî bixwe lê xer e. Got na wele ez mereqa dikim îlla tu yê bêj. Îlla got hûn ê bêj. Ez ê îlla tiştek pirs kim bêj. E got ev pirs ke hecî madem tu pir mereqa dikî ka bêj tu yê bêj çi. Got berê wextê meriv ket ber nes a ruh yanî wextê dimir got hineke bû 15 ro hineke bû mehekî hineke bû sê meh di ber nes a ruh da diman. Di sekeratê de komayê de yanî nedimirin. Got ja niha got hema tu dişî filan kes nexweş e tu çi diyê kê dera tesîrê serê min dişî pişta min dişî laze şûnda got ha ha û dimire diçe got. Got ev ya sebebê viya çi? Çima berê dereng dimir çima niha dimire? Seyda Veremehye li min êrê got nebêjim min got na Seyda wala ciyê tu lê ye ciyê tu lê hedê min in e ez dengê xwe nakim tu çend zanî tu bêjî Seyda. Got binêre ez çi bêjim tu qarşî min nabî min got Seyda me min Seyda qarşî te nabim tabii ki nabim yani. Min got ez qarşî te nabim Seyda tu ji min çêtir dizanî. Got hecî got berê elektrîk tune bû. Got Ezraîl bû yek copekî wî bû. Got copê xwe digirt û dihat ser nexweş lê dixist lê dixist lê dixist lê dixist. Got ji herekî nexweş ev min zû rihê xwe dar hinek nedidan got arsız bûn mehekî du meha ber xwe didan got. Aleyküm selam ser çavê min ser serê min hatin ter. Îja got niha got li her malê elektrîk heye got Ezraîl qabloya wî cêva wî daye got wextê diçin malekî got digire serê qabloyê bi tiliya wî ya nigva girê dide got yekî jî datîne ser zimanê wî diçe ber prîzê got çer fîşî dixe prîzê got eletê pê dike meyde ha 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 dimire Hecî got wellahî were got got wellahî were got ev ya kes serê min de bi xatirê we ez jî zanim sebeb çi ye Hecî rabû lê xist çû Hecî çû Hedî ji me re got çayê min got Seyda bi Xwedê ev ya qe nedat aqilê min îmkana min viya bigota tu nebû yanê. Wala Hecî me wisa lê xist çû. Zanîsê de wisa esprî bû, ez esprîkî ya dinê ji we re bêjim. Dîsa rojekê ez û em rûniştî bûn, dîsa me dî extiyarekî me ji wê de hat. Selam aleykum, aleykum selam. Got gelî Seyda li ra ez dixwazim tiştek ji we pirs kim. Got ya rûnê ji xwe tu çi ji me dipirsî dawa çi li me dikî vira camî nine, vira qehweyê em ji xwe rûniştine. Ez jî wê çaxê li Vartoyê îmam bûm. Got Mele Nûredîn ji we hatî wê dera. Got ji xwe re sohbet dikin. Got tu xwe wellahî ez mereq dikim ez ê pirs bikim. Got ev pirs ke. Got navê diya Mûsa çi bû? Ya got Hecî Xwedê ji te razî dinyayê de te pirsekî olî nedî te çû ta got hişî te çû ser diya Mûsa pêxember got erê wele. Got xêra te navê diya Mûsa pêxember çî? Dîsa çavê min nêrim got sera çavê min nenêr tu zanî cî tu lê be ez qise nakim. Got Hecî navê diya Mûsa pêxember Xemlê bû. Got î Got Xemlê Kurd e, got diya wî jî Kurd bû ji xwe. Ya got wele nakeve serê min. Ya got me bigota Ereb e, te dengê xwe ne. Bigota navê wî Asiye ye, ya nizam Xedîce ye, ya Eyşe ye, te qebûl dikir. Me bigota nizam navê wî Yildiz e, navê wî Tirkan e, Tirkî, te dîsa qebûl dikir. Me bigota navê wî Maria ye, nizam Yulia ye, te dîsa qebûl dikir. Ez çima dêm Xemlê tu qebûl nakî? Ê ku Xwedê ji te razî ku xemlî Kurd ê ku ma pêxember ji Kurda jî çêbûne. Em pirrê pêxembera ji Kurda hatine ku tu nizanî ku zanê go navê diya we xemlî çavê min êrî min got hele Seyda dizanim. Seyda gotî xemlî xemlî ê ku Xwedê ji te razî ku ne ma Mûsa pêxember jî zuriyata Îbrahîm pêxember e ku Îbrahîm pêxember ji Kurdistanê çûye em jê re dibên Kurd bî û çaxê ew ji Kurd nîse. Hecî îxna kir çû. Mehmet Can Seyda di her warî da gotinê te de gelek bi bawerî û bi qîmet in lê belê gotina di warê xebatên siyasî û civakî de ez wekî te nafikirim lewra tu miletek bê rêxistinê leşkerî negihîştiye mafê xwe ji wan yek jî Başûr. Keko wela mijara me siyasî nine. Bi min 6 milyon Kurd heye. Ji wî 6 milyonê ez yek şexsekî me. Ev 6 milyon belkî di miletê dinya de 1 milyon 2 milyon tiştekî bi xwe bawer bi lê em 6 milyon 6 ayrî cuda fikrê me hene.